Hebûna pkk di nav erdê Iraqê de aloziyek dem dirêj e. Bi hatina daiş pkk xwe gihand Şengalê, Mexmûr û Kerkûkê jî û heta niha mane û beşdarî şerê li dijî daiş de kirine. Mane pkk li Şengalê naverokê danûstandinên Serokwezîrê Tirkiyeyê bû di sredana berî çend rojan de ji bo Bexda û Hewlêrê. Pisyar ew e, çima hebûna pkk li Şingalê dibe aloziya Enqerê û Hewlêrê? Em vê pirsê arasteyî Doktor Can Roj Keleş dikîn, lêkoler e li Zankoya Middlesex li Londonê. Ew bi Skypê rastexwe niha digel me ye. Doktor Can Roj silav, em tim vê pirsê dikin. Eger pkk li Qendîlê hebe, li Mexmûrê hebe, li Kerkûkê hebe, çima daxwazkirina daxwaza derxistina wan bi tenê li Şingalê wê bibe wê bê kirin? Roj baş. Va konflikta tenê navber Kurdan nîne. Va konflika herêmê herêmê konflika herêmê ye. Yanî ku pkk li Qandîlê ye yan zî li Şengalê ye yan zî Kerkûk ew problem pir nîne. Va problem dewletên navînê rojhilat yanî Tirk, Iraq, Îran ew hevdû hevdû va şerê taktîkê li Kurdistan û li Sûriyê dikin. Ev bi hev ve şer dikin, va şer jî li Kurdistanê û li Sûriyê digirî. Tirk, Tirkiye, Iraq û Îran dixwazin ku Partiya Kurdan bi hev ve şer bikin û enerjiya xwe li xwe tiştik va tiştikê dinê hemû enerjiya xwe wenda bikin. Niha Şengal pir muhîm e bi EKê ve, bi pkk û PYD û YTNê ve. Çima Şengal nêzik EKê ye, nêzik roj Rojava ye ku Tirk û yan zî Sûrî hikûmeta Sûrî dika şer bike bi Rojavê ve ew YPG yan zî pkk yan zî PYD ew dikanin herin çiyayê Şingalê wê derê kampê xwe çêbikin û hemberê Tirk û Sûriyê dikanin şer bikin. Doktor, belê em te tişt me dibêjî kanê Şingal çend giring e ji PKK re û çima hem Herêma Kurdistana Iraqê hem Tirkiye wê daxwaza derxistina wan bikin. Lê niha behs tê kirin tê gotin ku Danûstandin bi pkk re tên kirin li ser hindê ku Şengalê bêyî kêşe, bêyî alozî vala bikin, ji Şingalê derkevin. Wê beramber çî pkk Şingalê vala bike? I couldn't get your question, sorry. Belê, yanî pkk çi dixwaze heta Şingalê, heta ji Şingalê derkeve? Pkk dibe ku na ez dikanim li Şingalê derkevim ku wê derê quvetên Yezîdiyan dikanin quvetê Yezîdî çêbikinê, ew dikanin xwe îdarê xwe bikin. Wê sirê ez dikanim derdikevim li Ekê de, li Şingalê de. Va tenîkî polîtîkaya wek yek e. Weke dinê pkk dibe ku hûn tel erîşê dijî rojavayê mekin wê sirê problema me nîne ku ez li Şengalê biskinim. Yanî du tene tişt e. Yek li ser Yêzîdî ye û yek sî li ser Rojava ye. Belê doktor yanî em dibînin ku pkk di her cihekî de heye niha jî û mesela wekî te gotî bûye pirsek ne bi tenê a Tirkiye yan yan Herêma Kurdistanê pirsek diyar e pirsa Sûriye ye pirsa welatên dî û deverên dî ye jî. Di Tirkiye di nav Tirkiye de çima Tirkiye vê pirsê yanî nikare nikare çareser bike heta bi şer jî. Li nav Tirkiyeyê de niha va hikûmeta Erdogan ku ew li nav xevnê ro de ne. Vana hatin hatin hikûmetê wê derê fikra împaratorê Osmanî wan dixwast çêbikin. Wan dixwast ku înflusa xwe hemû li ser navîna rojhilat habin. Paşê wê derê problem derket, li Sûriyê problem derket, li bi bi Misirê sorin problem derket, bi Iraqê û niha problemekî xwazî pir mezin heye, problema Kurdî ew Kurdan. Ew nikarin vî problemî bi aşîtî çêbikin. Ku ku aşitî bû se wê sirê têkiliya înflusa AKP'ê tenîkê dadikevî jêr. Ew dixwazin ku li hemû li li hikûmetê bibin ku têkiliya înflusa xwe li ser Tirkan bigirin. Sabetî wê hemû dijwariyê Kurdan dikin. Hemû şer şer bi hember Kurdan dikin. Wextê Yes. Belê. Doktor Can Roj Keleş ji Londonê rastexwe digel Dengê Amerîka. Ba em gelekî sipasê dikin doktor. Dest xweş.